دەم باش گۆدارên delal wara Perxudres podcast'e. Ez Ömer Faruk Baran ji vê podcastê notên xwe yên li ser kültür, sanat û edebiyatê radigihînim. Vê saetê vê deqê hûn li ku bin bi dengê xwe biwerime. Canîp Yıldırım di xatirayên xwe yên Diyarbekirî da balê dikişîne ser zimanbaziya Süleyman Nazîf û dibêje ku hemşeriyê wî di wexta xwe da dîplomatekî kûr û dêrîn bûye. Li gor neqilkirina Canîp Yıldırım, gava Ekrem Cemîl Paşa û Qedrî Cemîl Paşa ji Süleyman Nazîf ra behsa karên xwe yên li Lozanê dikirine, Süleyman Nazîf ji wan xarziyên xwe yên xam û xort ra digotiye Kurrê min hûn neçûne Lozanê, hûn çûne Zozanê. Ser vê gotina têra xwe menedar Canîp Yıldırım dibêje Süleyman Nazîf bi vê gotinê dixwastiye ku bêje tehsîla we ne ti tehsîl e û hûn li ser millet û milliyetê jî tiştekî nizanin. Di şor û şertên îro ro da Ekrem Cemîl Paşa û Qedrî Cemîl Paşa eşkere li eyan beyanê pêşengên Kurtperweriyê tên hesibandin. Lê Süleyman Nazîf bi kar û kirên xwe bi rêberiya bo rêzgariya Tirkan tê naskirin. Bes hinek xatira û raporên îstîxbarata İngilizan raber dikin ku li ser Süleyman Nazîf yek îşaretên Kurtperweriyê hebûne. Lê dûra êdî ku çi bûye, wî ew perwerî ji xwe daweşandiye û dageriyaye ser rêya Tirkperweriyê. Mesela Cahit Tanyol di kitaba xwe ya ser Kurdan û Tirkan da behsa li hevrasthatineka Yahya Kemal û Süleyman Nazîf dike. Ew her du şairên di dawiya salên 1910 ra bi îşxala Stenbolê ra bi hev ra ketine matemeka millî rokê li Beyoğlu'yê li hev rastên. Bi gotina Yahya Kemal be Süleyman Nazîf çito ku çav li wî dikeve kêf xweş dibe û dibêje Yahya bravo meseleka mihîm heye lazim e ez û tu herin li ciyekî rûnin xeber bidin. Her du şairên şîîra Tirkî derbasî restoranekê dibin û ser wê meseleya mihîm xeber didin. Süleyman Nazîf ji Yahya Kemal ra dibêje bravo Kurt li Stenbolê cemiyeteke çêdikin. Di halê hazir da temamê milletê dinê ji Tirkan nefret dikin. Nabe em li ser navê Tirkan hereket bikin. Em herin li dora wê cemiyeta Kurdan kom bibin û ji wir bimeşînin mücadeleya xwe. Yahya Kemal wê teklîfê red dike û Süleyman Nazîf jî ji wê riyê vedigerîne. Lomaya herhal sala 1919 di hinek belgeyên İngilizan da sekn û siyaseta Süleyman Nazîf geh li xêra Kurdan xuya dike, geh li xêra Tirkan û geh jî li xêra her du milletan. Elbet İngilizên zana gumanê datînin ser vê dudiliyê û di raporekê de jî dibêjin belkî Süleyman Nazîf tenê bo nehf û faydeyê hikûmeta Tirk li meseleya Kurdan dinêre. A dilan di dilan da, a aqilan di aqilan da tarîx dide zanîn ku Süleyman Nazîf sala 1927 çend salan piştî avabûna Cumhuriyeta Tirkiyê miriye. Ji edebiyata Tirkî Yaqûb Qadrî bi zimanekî qehrtê da dibêje Süleyman Nazîf rû nedaye Mustafa Kemal ji mücadeleya xwe ya millî poşman bûye û di taliya heyata hara jî ketiye halekî xizan û perîşan. Yaqûb Qadriyê dibêje Süleyman Nazîf li Nîşantaşiya Stenbolê li maleka biçûk di odeyeka teng û tarî da bêyî ku nasek kesek li cem wî hebe canê xwe ji dest daye û Yaqûb Qadrî ji wê malê balê dikişîne ser sêvekê. Sêveka gezek lêketî li ser maseya li ber serê Süleyman Nazîf.